Selamu aleykum ve rahmetullah. Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de Sûret Sad ayeta 29 dibêje. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabun enzelnahu ileyke mubarakun liyedebberu ayatihi ve liyetezekkere ulul albab. Me Qur'aneka me kitêbeka pîroz ji te re nazil kiriye da ku yên xwe aqil yê bi aqil di ayetê wê de ji xwe re bifikirin û ji xwe re bigerê şîretê wî jî şîreta jî ji xwe re jê derxê ji xwe re bibe. Bija gelê misilmana çi keskê Qur'ana pîroz dixwînê ji bo Remezaneke çend xetima bixwînim ji xwe re bi Qur'anê dixwînê her roj وردekî wî heye ji xwe re Qur'anê dixwînê filan kes Qur'anê hafiz dike hemî jî xêr e hemî jî bereket e Xwedê Teala ti kesî ji xêra wî bereketa wî mehrûm neke. Bes divê em wekan ha Xwedê Teala ji me re dê xuya kin di vê ayetê de hedefeka Qur'anê heye hedefeka va ayetê hene erma armaceka wê heye inu em divê em ji xwe re vî eqlê henê Xwedê Teala dayî me Vê zanebîna me bi zimanê Qur'anê divê em bişuxulînin. Divê em izin bidin ji eqlê xwe re ez fêm bikim ka Xwedê Teala çi dixwaze ji min re bêjê. Îca çi kesekî ji herekî herekî ji me qasî qudreta xwe qasî zanebîna wî di zimanê Qur'anê de divê ser xwe bisekinê wê Qur'ana dixwînê muhawele bikê fêm bikê. Belkî hinek bijin zehmet e ez nikarim destpêka çi şev şolî tu bikî zehmet e. Xaseten evê em bê edete cem me bes em dixwînin beş bo bereketê û bê em fêm bikin. Hemî tiştê em xwe fêm dikin ama Qur'anê bijin xem nake bixwîne û fêm neke. Destpêkê her zehmet e. Ne ne bêjim mizgînî gidim hewe yê hetê Qur'anê bes hema dixwînê welew zû jî bê yanî bê jî beş xwe re biqererînê ez ê Qur'anê fêm bikim Hîdî hîdî dibînî xwe dema her wextê ew ser dilî ew niyeta wî de hebê dilî wî de hebê yê bibînî hindî Qur'anê pêtir dixwînî hindî xidmek xwend xitma dî vegera cizê xwe xilas kir cizê dî xwe dixwînê dikemilînê dibînî hind her car çêtir manê Qur'anê fêm dikê Qur'an nêzîkî wî dibê tesîr dilî wî dibê gelek manê ayetê înşallah yê bikarê ji xwe re jê derxê. Bêje gelê misilmana weka Xwedê Teala gotî Kitabun enzelnahu ileyke mubarekun liyedebberu ayatihi ve liyetezekkere ulul elbab. Selamu aleykum.